Ev şeklona 8 odara mal parqa şehîd Zehra ma çandiye inşallah bibe doro doro barış. İnşallah bas bas bas. Nemi Zehra min. O prizê jê derxin. Ha telefonumu. Ha, bu telefon. Geldi. Divê her roj ji me ve rojekê taybet ji ber ku em di pêvajoyekê wisa de jiyan dikin dijmin hemû zextên xwe li taybet jinê ciwan yê Kurd pêk tînin. Ji bo vê jî erk û misyonê ku dikeve li ser milên jinê ciwan girîng e. Jî erk û misyonê ku dikeve li ser milê me em bi felsefe xwe re ber Apo ve û em bi rêxistina xwe ve û bi em fêmkirin û pêkanên xwe ve dikarin xwe bigihînin encamê. Ji ber.